Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Evroke 22 meha 11 2023 serhatiyeka Kurd li ser Şêx Seîdê Nûrsî. Berî em dest serhatiyê bikeyn bo zanîn ev cihê nûke eslê ev e cihê malêt me ye yê berî Enfalê ku li vêrê Enfalê me bar kiribû. Ha ev cihe ev e cihê mala bapîrê min wan bû. Hindek ji vêrê pê helbûn, hindek ji vêrê pê dabûn, hindek şîvê dabûn, bêne vêrê şîva Barzanka. Bo zanîn jî babê min û bapîrê min herduka li xesta Diyarbekir emrê Xwedê kir meş kempa Mêrdînê birbûne wêrê, vê gavê ziyaretêt wan gûrêt wan herduka yê li gundê Xursê li mabeyna bajêrê Mêrdînê û Qiziltepe. Em dua ji Xwedê dikeyn Xwedê Teala Hemî şehîdêt Kurd û Kurdistanê bi bete biheştê. Serhatiya Şêx Seîdê Norsî. Hindîke deyka Şêx Seîdî bû. Deyka Şêx Seîdî dibêjît min çi cara bêdestnivêş şîr nedaye Şêx Seîdî. Anku her mirovekê zana Jineka zana ew yê perwerde kirî. Her zelamekê mêr jineka jin ya bi ciret ew yê perwerde kirî. Her zelamekê merd jineka merd ew yê perwerde kirî û vê re here. Hindîke Şêx Seîdê Nûrsî ye, Şêx Seîdê Nûrsî ji Bakurê Kurdistanê bû, gotê Bedî'uz-Zeman, gelek û gelekê zana bû, Kurd bû. Carekê êkî we diyar e ev mirove mirovekê cahil bû, an îman bi Xwedê nebû, gotê Şêx Seîd, gotê jimara têlefûna Xwedayê xwe bide min da digel baxivim. Îna wî jî ne gotê hêrve wê ve, gotê dê bi xwe binivêse. Gotê bi xwe binivêse. Gotê jimare 2 4 4 3 4. Anku jimare 2 nivêja spêdê 2 rikaet, 4 nivêja nîvro, 4 nivêja êvarî, 3 nivêja mexreb, 4 nivêja eyşa. Anku gotê Ev jimara têlefûna Xwedayê min e. Rojê 5 cara nivêjê bike, demê tu diçiyet nivêjê de, tu yê di dîwana Xwedê Teala de, tu yê digel axivî. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Tu yê dibêye Xwedê Teala, ez îbadetê te dikem, daxwaza harîkariyê ji te dikem, wextê tu di nivêjê de, tu yê digel Xwedê Teala axivî. Ha zanîna Şêx Seîdê Nûrsî eve bû, gotê eve ye, eve ye nimara têlefûna Xwedayê min. Cih bîne, eva nivêja bike, tu digel axivî û dê digel axivî. Em daxwazê ji Xwedê Teala dikeyn, Xwedê Teala me, axa me ve, welatê me ve, dînê me ve, şeref û kerameta me ve parêzît. Velhamdülillahi Rabbil alemin.